Türkiye Bakur neziki çil weşanxane Kurdî hene hem li bajarê Bakur hem jî li bajarê Rojavayê Tirkiyê kar û xebatên cuda cuda yê di derbarê zanist û wêşeya Kurdî de dikin. Li Wanê jî vî barêhanê çend weşanxane dane serpiştexwe ji wan weşanxaneyan yek jî weşanxaneya pêwend e ku serpereştê wî ango xwediyê vî weşanxaneyê wergêr nivîskar lêkoler Xalit Sadiniyê van salên dawî da nav salekî da karekî gelek gelek hêja kirine weşanxaneya pêwend ku ji kurdolojiyê nêzîkî çil pirtûkên ku tezên zanistîne çap kiriye ez ê gel mamoste Xalit Sadinî çêroka wergê çêroka weşandina van tezên hanên kurdolojiyê bikim. Rêz û silav mamoste. اهلا وسهلا بخير وسلامات هادي سر چاواکی زور سپاس از بنی چه گرینگی هیا کو چل پرتوکن کردولوژی چاپ کرنه جو شخانه پیوند زانینگه هاندا دبن ناو yaşayan diller yani zamanı zindida enstitüyen kurdoloji hatne vekirin. Enstitüyen çandu edebiyata Kurdi hatne vekirin. 2009 li Artuklu'ya dest bekir. Pişti hingi li Mardinê yani li Bingolê, li Diyarbekirê, li Wanê û li Mûşê li 4-5 ciha vê gavê enstitüyên bin banê yaşayan diller yani zamanê zindîda hene. Vêca di vê derê da wexta ku evan enstitüya dest savêt ya karê perwerdeya bilind em bêjin zanîngeha bilind yani yüksek lisans em bêjin masterê peraniya xwendevanên vê beşê yê ku hatîne vê derê ew kes bûn ew ê ku bi xîreta xwe bi gayreta xwe bi harîkariya xwe bi xwe di nava xwe da xwefêrî Kurdî keribûn û hatibûn ev perwerde dîtin. Mesela ji bu nimûne ez ji bu cenabê te çekî bêjim ev kitabe em bêjin Reşat Kemal nivîsiye. Kekî Reşat Kemal di edebiyata Kurdî da nazîre nivîsiye. Em bêjin heta vê gavê ku me tespît kiriye çend şairê Kurda hebûne nêzîkî 60 hefteya şairên Kurda helbestvanên Kurda hebûne. Lê ev ciwan e ev Reşat Kemal yan ev Yaşar Baluken yan Nevzat Valerî yan Melahat Uluç Xanimê yan Nevzat Eminoğlu yekê ji van yek rojê perwerdeya zimanê Kurdiya seretayî yani ilkokulê nedîtiye. Ortaokulê yek rojê nexandiye. Lîsê da yek rojê nexandiye. Üniversiteyên wan jî bi curbecur bûne yani çûne zanîngehê xandiye li zanîngehê lê bi Kurdî nexandîne. Lê ev camêrên henê rabûne bi vê zimanê yek salî da perwerde veya sal û nîva da perwerdeya masterê kirine perwerdeya lisansa bilind kirine û li ser wê rabûne kitêbên elmî nivîsîne kitêbê zanistî nivîsîne. Gelek cara dost û heval sualîş mitken dibêjin kekî Xalit di van kitaba çaptikê baş ev layıqî çapê ne anne. Belê ev kitêbe bes ne layıqî çapê ne. Layıqî hindê ne ku mirov hebra zêr binivîsîtin li dîwara bidetin. Sebebê wê ev ye ku her wekî min gotî evan insana ne seretayî ne nawendî ne lîse ne üniversite bi zimanê xwe nexandîne lê rabûyne wekî alim û ulemayên din wekî em bêjin Bilgi Üniversiteya İstanbulê wekî Oxfordê wekî Sorbonê wekî ya Hewlêrê wekî ya Şamê wekî em bêjin Üniversite Tehranê master nivîsîne kitêbê elmî nivîsîne kitêbê zanistî nivîsîne. Vêca ez bu çiban çap dikim tu jî baş dizanî di Kurdiya me da heta vê gavê em bi awayekê yan kitêbê dîrokê dinivîsin yan kitêbê folklorê dinivîsin yan roman û edebiyat û helbesta dinivîsin lê ez dibêjim êdî wextê zanista Kurdî hatiye zanist bi Kurdî xweş e bû ku mirov bişêtin kitêbê zanistî jî derê xîde meydanê ku em bizanin ku Kurdî jî zanistî heye kitêbê zanistî hene nemaza li Bakur ev tişte heye ya girîng ev ye ku ev kitêbe heme ne li Hewlêrê ne li Duhokê ne li Silêmaniyê ku ev 100 sala perwerde li wan dere ev 10-12 salên dawiyê li Bakur li wê derê erda ku zaman qedexe hatîne çêkirin û giringiya باشه از بنی حتی هوا چل حو وشاندنه اف پروژه و یه بردوام به آنها و از ویژت خوازم چه جرأتی دهنه تو چند حو مینه کابیجی که من حتی همه 45 حو وشاندینه دوان 45 حوان دا لسر کتابین لسر فولکلوری
لسر ادبیاتی لسر زانستین ادبی لسر جغرافیایی لسر اردنگاری لسر انتروپولوژی لسر هر تشتکی به کردی و علاقه دار هاتین نویسین هاتین قبول کردن ما اف تشتهانه چیکریه اوجنهاوی داجی نهاوی گاوی یک و اسپید حسم نزدیک 350 تزال باکور هاتین قبول کردن به آوای جوری علمی و هاتین قبول کردن 350 تزن امیجنا با واده حد اقل حتی 2 سالان 250 بلکه 300 داجی ام چاپ بکن باشه اسپاسیاتت کم او 45 تزن کو چاپ کرنه بهای وین شخصن کسک بخوازه بوکه ست بگشتی بسینه اموجی بجن جی مراقه فیاتا کتابا جاروبارا دو گهوریتن ام نزانه لیویگا و هر کسی که بخوازیتن تکاره وان 45 تزا به 1200 پانخون تا برگیریتن زور سپاس نویسکار لکولر ورگر و شنگر خالد صادینی بحثا اگر بحثا سدما چاپ کرنا وان تزن کردی کر جبو ما و براستی جی گرینگه او دبشه هی او پروژه ما بردوامه که جی ایروشوندا 305 تزه که یه جی ایروشوندا بنویسین که اتنا قبول کرن جالین زاننگه هاجی و یه بویرنگی بدن چاپ کرن